Hola amigos, en este momento estamos en Ecuador. Sean bienvenidos. Diar, estamos en camino a la mitad del mundo, donde años atrás el geólogo Charles Darwin constató de que aquí era el centro de la Tierra. Espero que te guste y que puedas tú mismo comprobar la latitud cero que hay acá en la mitad del mundo. Espero que te guste este paseo y vamos a la mitad del mundo. Niha ez li ser xeta ango xêza ekvator im ango equator bi zimanê îngilîzî û bi erebî jê re dibêjin xetil îstîwa nêviyê cîhanê. Îro em li nêviyê cîhanê ne li dewleta Ekwador. Sí, tenés que hacerlo bien. Si te quieres siquiera unos segundos ahí para el huevito. Piştî ku Frensî gihiştin vê derê û hesab kirin û nas kirin ku ev der nêviyê cîhanê ye, vî cihê nê ava kirin û di hundirê vî cihî de jî mirov dikare tiştên kultûrî û çandî yên ku bi Ekwador ve girêdayî ne bibîne û çawa Frensiya hesab kir û nas kirin ku ev der nêviyê cîhanê ye, kam bi hevdû re derbasî hundir bibin. Hevalno, wek hûn dibînin li vê derê mirov dikare bibîne çawa hin pisporên ango xweberaên Ferensî hatin vê derê hesab kirin û nas kirin ku ev der nêviyê cîhanê ye. Li vê derê hevalno dinya pir germ e ji ber ku li ser xêza ekvator tav ango rok pir nêzîkî erdê ye. Niha jî hêjano em li bajarê Kîto ne. Kîto jî paytexta dewleta Ekwador e. Ekwador dewleteke li başûrê Amerîka ye. Gelek ciyên xweş û balkêş li Ekwador hene. Ez dixwazim van ciyan şanî we bikim. Niha ez li ser girekî pir bilind im û ev gira nê tê naskirin bi navê El Panecillo. El Panecillo peyveke ispanî ye û heger mirov vê peyvê wergerîne yan jî bitercimîne tê wateya perçeyeke nan biçûk. Ji ber ku gava mirov li navenda bajêr be ev cihê nê wek perçeyeke nan biçûk tê xuyanêkirin û mirov dikare ji vê derê bajarê Kîto bi giştî bibîne. Li pey min jî statuya Mary Virgin ango Meryem el Edra. Mirov li ku derê bajêr be mirov dikare vê statuya hinê bibîne ji ber ku pir bilind e û li ser gira El Panecillo ye. Û tiştekî pir balkêş û xweş heye, dibêjin ku ev statuya nê bilindtirîn yan jî ya herî bilind di cîhanê de ye ku ji elemînyum hatiye çêkirin. Ne tenê wilo jî ji ber ku ew xwe dispêre bakûrî bajêr ango şemalî bajêr ji ber vê yekê jî dibêjin. Li Bakur xelk dewlemendtir in. Çima navê wê dewleta Ekwador e? Ji ber ku Ekwador li ser xêza ango xeta ekvator e ango the equator, xet el îstîwa. Ji ber vê yekê jî navê wê kirine Ekwador. Belê hêjano em giyan dawiya vîdeoya xwe ez hêvî dikim ku bi dilê we be heta vîdeoyek din bimîn di xweşiyê de.